rehin tutulmaya Li Tirkiye parlamenterî beriyê HDP û şaredarî beriyê Qersî Ayhan Bilgen bi daxuyaniyekî nivîskî dawî li endamtiya xwe ya HDP anî. Bilgen dazanî ne ji bo berjewendiyên kesî, lêbelê ji bo daxwazên civakî tevlî HDP bibû û ji ber heman sedeman jî cuda dibe. Hevserokê beriyê şaredariya Qersîyê HDP Ayhan Bilgen, ev demeke hem li ser medya civakî, hem jî di bernameyên ku beşdar dibin, peyama awakirina tevgereke siyasî dide. Siyasetmedar Ayhan Bilgen sedema awakirina rêxistin a ji partiyeke nû û di nava vê hereketa ku tê awakirin de dêkî cih bigirin, ji Kurdistan 24'ê re rawekir. ne yazık ki bugün toplumsal psikolojide siyasi partilere bakış Mixabin îro di nava civakê de nêrîna li dijî partiyên siyasî gelek guheriye û bawerî bi partiyên heyî nemaye. Civak êdî bawer nake ku ev partiyên heyî dê kêşeyên civakê çareser bike. Ji ber vê çendê me nexşeriyek daye pêşiya xwe û çi platform, çi rêxistin, çi însiyatîv û çi partiyek be em niha nirxandinê xwe li ser vê yekê didomînin. Her kesê ku çareseriya pirsa Kurd dixwaze, dê kar bi di nava vê rêxistinê de cî bigire. Çi netewperest, çi oldar, çi çepkir. Di nava vê rêxistinê de ji her aliyan beşdar hene û dê hebin. Li gel vê yekî Bilgen dazanîn ku ji bo çareserkirina pirsa Kurd, muxatabê sereke gelê Kurd bixuye û berêbazeke nû ji bo çareseriya wê kêşeyê ev derdikevin rê. Kürtlerle ilgili bir sorun varsa Heger kêşeya Kurd heye, lazim e ku Kurd bi awayekî çalak di nava çareseriya kêşeyê de cih bigirin. Bêyî ku bibêjin kîjan Kurd, kîjan partî û alîgirê kîjan serok. Her kesê ku xwe di nava vê kêşeyê de dibîne, hewce bibe muxatabê vê kêşeyê. Biya min her welatiyek muxatabê vê kêşeyê ye. Bi tune hesibandina muxataban kêşe nayê çareserkirin. Ji bo çareseriya kêşeyê em ê raya giştî Tirkiye û yên ku ne Kurdin jî pêşî qaneh bikin ku cudageriyek, newekhevî û bêedaletiyek li ser Kurdan heye. Bi vê yekê em ê pirsa Kurd çareser bikin. Siyasetmedar Ayhan Bilgen sala 2007 de tevlî HDP bû û demên dirêj de HDP de erkên peyvdariya partiyê kir. Bilgen di hilbijartinên 2019 de wek namzedê HDP li Qersî hat hilbijartin û bû şaredarê Qersî. Lê piştî demekî Wezareta Navxweyî li şûna wî jî qeyyûm danî û Ayhan Bilgen beriya ku ji HDP îstîfa bike jî da bi xuyakirin li Tirkiye pêwîstî bi zamanekî din û tevgereke dinya siyasî heye. Vural erişmiş. Kurdistan 24, Ankara. insanlığın sınav vermesi açısından